Ev çareseriya ya Kurda lazim e bê çareserkirin mesela wê. Kurd sorunî heye. Bêje nînin. Kürt sorunu diye bir şey yok. Öyle, öyle olur. Öyle, öyle iş mi olur? O zaman va 40 sala 50 sala şerê çi ye? Demek ki Kurd sorunu heye, heye, heye. Lazım e ev Kurd sorunu hane be çözmüş kirin. Ne çözmüş kirin? Elu çu Mehmet'e be, Mehmet çu Ahmet'e be, Ahmet çu Yusuf'e be. Hêviyê me ji komîsyonê em dên bira destek dirêjî bar çê bikin. Ji xwe komîsyona me em zanin ku ameyî ê wan bira destek dirêjî bar çê bikin. Ez dixwazim kî ku du heft sê heft dayîka aştiyê di nava vê komîsyonê de bûna. Tarîh me re örnek e. Ondan sonra pirê ciya me xapandine. Gere pratik güven hebe, güven hebe Kurd güvencekî binike. Gerî leva sîlahê xwe danîne, güvencekî dane wan, gere li qarşî ve dewlet gava bavê, pratik gava, ne bi xapandin, ne bi dev, gere pratik hebe. Yani ev komisyon tamam baş e, nek ne baş e. Ortam baş dibe, ortam xweş dibe. Gava ji dil û can be. Bi heqîqet û rastiyê bimeşin, ji bona gelê cîhanê tevayî, ji bona gelê Kurd û Tirk tevayî aşîtiyê bînin, destê xwe bin kevir kin, bi rastiyê re bimeşin, heqîqetê bi Öcalan re bidin fehmkirin, bidin naskirin, rastiya dewleta Tirkiye û gelê Kurd çi dixwaze, em dixwazin vêya her kes destê xwe têxe binê kevir bêje em vê rastiyê dibêjin.